بوچی دەسەڵاتە تورکیا بێ محکەمە بێ قەیوم و بێ شەڕ ناڕەوەستیت ئارمانج لە پشتڤانکردیاران چییە؟ وان پرسان ڕاستە و خۆ دێژ هێژای قاسم ئەرگون سیاستمەدار ji ستانبولê بپرسم هێژای قاسم tu بخێرەتیە کوردستان 24 حتا هەدەپ هەبوو هەدەپ هەبوو پشتڕا دەم هات دەم بوو حتا شەڕ بوو گەلپەکێکی شەڕ بوو نەها ئەڤە بەر بچارە سەریە لێ نەها دەسەڵاتی دەست پێ کردە هەمان کریار ji ڕوویە سیاسی li dijî CHP çima? Yani bûçî desthilat bê danana qeyûman, bê mehkeme, bê şer, bê slogan narawestît. Çima aştiyek pêk nayet? Meriv eger ji vê bixwaze hinek zelal bike van mijara divê meriv piçekî destpêka vê pêvajoyê bîne bîra temaşevana ji ber ku li gorî zanyariyê me ya li gorî fikr û ramanê me ew e ku ev pêvajo pêşî ji bo xurtkirina dewleta Tirkiyeyê di herêmê de armanca yekem ev e. Yani dewleta Tirkiyeyê bi vê dewleteka herî xurt di vê coğrafyayê de ê di duwa ji aliyê eborî ve bi rastî aliyê siyasî û eborî ve dewleta Tirkiyeyê têk çûye. Yani wa biye ku kesek îdare nake kes nikare îzah bike ku li Tirkiye însanên kesên karkirên ku bi vî meaşî bi van ratiba dixebitin çawa debara xwe dikin. Ê di duwa jî ew in. Ê sisiya jî ew e ku Erdogan dixwaze carek din bibe serok komar û îktidara xwe bide berdewamkirin. Watê merivan her sê tişta bîne bahev evana ji bo ku divan her sê mijara de hikûmet serketî ve dewlet serketî ve bi her sê ciya jî xebatê xwe de berdewamkirin. Yek jê em bêjin mesela Öcalan û pêvajo ji xwe dewleta Tirkiyeyê watê nav vê pêvajoyê dike dibêje ku di Tirkiyekî bê teror û xurtkirina dewleta Tirkiye di herêma di vê herêmê de. Bes Öcalan dibêje ku em bêjin navê wê lê dike dibêje aşîtî û biratî pêvajoya aşîtî û biratiyê. Heya niha tiştê ku Öcalanî bi xwe girte ser xwe mümkün e sedî heftê heştê wî pêk hanî PKK xwe fes kir çeka bi awakî sîmgesel bejî bi awakî ew bejî şewitandin û gotin ku em ê li pey rêberê xwe bin yani em ê Öcalan çi bêje em ê xeberayî bikin. Bes heya niha dewleta Tirkiye di vî warî de ji bo tiştê hêviya PKK'ya ya demê ya jî xelkê piştgirê vê pêvajoyê hebûn ji aliyê dewletê ve ti gavek nehatiye avêtin. Yani kêmanî digotin wê em bên ser vê pirsê hêja Qasim Ergun. Ev operasyonên desthilat li dijî CHP encam dide di çi bandora xwe bi taybetî li karên vê komisyonê bike ava ku li perleman pêk hatî û endamên CHP jî di nav dane. Mesela herî dawî desthilat hatiye qeyûm li serliqa Stenbolê ya CHP daniye. Qeyûm îca kîş qeyûm e? Qeyûm nêzîkî Kiliçdaroglu ye. Baş e? Ev tê çi menaye bi rastî jî? Yani desthilat dixwaze di nava CHP de van ku kiyên hinek kûrtir bike ji bo xwe firsend bibîne heta ku hêza xwe zêde bike? Belê ji xwe ev mijara asisiya ev bû xala sisiya ev bû ku min behs kir min got Erdogan dixwaze carek din were bibe îktidar ji bo ku bibe îktidar pêşî yanî divê muxalifê xwe zeîf bike. Yek jê muxalifê sereke hûn jî dizane opozisyon yani CHP'ye ava dest avîtiye teqrîben çend me dest avîtiye ê di duwa jî dixwaze piştgiriya Kurda bigire o piştgiriya demê bigire ev jî divê mesela pêvajoyê de konserkeftî be. Lê tabê tiştê ku ew dixwazin diyar e ku her tişt li gorî dilê wan naçe yani dibe ku CHP carek din millet bibîne kolana û pevçûn çêk bibin û bibe sebebê têkçûna vê pêvajoyê dibe yani ihtimalek jê ev e lê nizanim temaşevanê we çiqas temaşe kirin îro ev gengeşiyê li wîlayeta Stenbolê ya CHP rû da ev qeyûmê nû behs kir got ku êko giliyê vî karî kiriye CHP'ye êko tê darzandin CHP'ye êko yani her tişt ê CHP'ye yani muxalefet nav vî karî ne wan bixwe jî ev ku got Gürsel Tekîn bixwe jî hem sekreterê giştiye CHP'yî berê hem serokê Şaxa Stenbolê berê ye
و دناف جهپی دا 30 سال جی امکایی هست وی بخواه واتشتی واگو یعنی دخوازم وی بیجم محقق و کلیا اقتدار دناف وی کاری دا هبه لی دناف جهپی دا جی بخواه پروبلم هنه جهپی وی 30 سال داویه دا هر حزیب چیتی و پیوچون و ودناوان دا گنگشهی هنه از نباورم که مثلا پیواجوی تک دا ببه لی احتماله که اگر که بکره ناف کولانا پیوچون زیده ببه کشتون و بریندار و شر چه ببه احتماله که مثلا پیواجوی جی دروجه پاهیه هجای ارگون جناب هواد بیجیتن گوتنێک و جەلان کریە سەدەی هەفتەیەوان پەکێکی بجه ئانینە ئادن مەسەلە کەتیە مەیدانە دەسەڵاتی دەبێت و ئەو پراکتیک تشتێکی بکەن ji بۆ vê پرۆسەیە ئەنها بەحچەلی هاتیە دەبێ بلک و جەلان ببێژە مەسەلەیە خۆفەسەحکردنێ تەنێ پەکێکی لەخۆ ناگیرە بەلکو هەسە دێ و یە پەگێژی لەخۆ دەگرە بەڕەیاتە و جەلان دێت تشتێکی وەها ببێژە وێ زەڵال بکە کو دناوا گوتنên wîn da gotinê wî daxwazê wî hese dê û ya pegê jî li xwe digirin ne tenê pekekê belê biraya min eger ku o calanê bizan be wê YPG o kesede bi xeberayî bikin wê vana bîne pêş bes tiştê ku em dişopînin tiştê ji sehetê ji Rojavayê Kurdistanê Kurdistana Sûrî wê kesede silah daneyne o wê xwe fesk neke neçe bi awakî teslîmî hikûmeta merkeziya Şamê nebe ji ber wî Abdullah Öcalan jî piçekî divan tişta da pragmatîst e yanî gava bizan be ku danayînin wê bêje min negotiye deynin yanî ji berê de Sûriye cida ye ev de cida ye hêdî hêdî ber bi wir vat çe ez bi xwe texmînin ya fikra xwe dibêjim ne mümkün e ku kesede silah deyne ji ber ku ev 15 sal e ew hêzên ku di wê derê de aktorin di Sûriyeyê de wek Amerîka wek Fransa wek Brîtanya û İsraîl 15 sal piştgirî dane wan silah dane wan pere dane wan îmkan dane wan ew ê nexwazin ku rast û rast kesede û YPG ji vê pêva bikeve bin bandora Mîtê û Tirkiye û Öcalan baş ew ê nekevin wê çi bibe mesela Bahçeli Wezareta Bergiriya Tirkiye eva çend rojê dawiye bi berdewamî digotin gava ku hese dê pabendî rêkeftina dehî adarya gel Şamê nebîtin Türkiye operasyonekê li dijî wan encam didet îro jî di civînê de ez bawerim tê behezkirin yanî egera encamdana operasyoneke serbaziya Tirkiye bi hevbeşî di gel Şamê li dijî hesedê pegê heye eger hatu xwe fesih nake eger ku ew derfeta wan hebe wê bikin bes dîsa dibêjim ew hêzên ku piştgiriya kesedê kirine ew hêzên ku şar'a hanine iktidarê li Sûriyeyê ew ê misade nedin ku Tirkiye li wir her hespê xwe bide bazdan û çi bixwaze bike ew piçekî girêdayê siyaseta hundirû vaye wê hêdî hêdî ez dibêjim dewleta Tirkiye eger bixwaze mesela vê pêvajoyê da hundirû da jî serkeftî be hêdî hêdî ji xwe diyar dibe dibên Kurd birayê me ne dibe em li wan xwedî derin êwan jî zimanê wan heye filan bêvan yanî wê hêdî hêdî bînin wê noxtê ku حیا جوان وی خراب کن گاوان کار من خراب کن مجبوری وک روزا باشور کردستان جایی تشته بود اگر هم دیروکا نزدیک یا باشور کردستان و دولت ترکیه برن سیاست آوانی الباشور جایی همان تشته بود پاش نه ان متفقه وانی بلکه هری باش عالیه عباری تجارت ده باشور کردستانه از دوزم سوریه نممکنه که ترکیه تشته خوازه یا جی تشته دبیجل کاربر وره پک بینه و بریا او جالانجی نکاره پک بینه جبر و او جالانجی و جی شوپاند یعنی او کمیسیون ایمرالی گفت که او جالانی گفتیه روجاوای کردستانش با مخطط سوره چه خطه انزانم لی از دزانم که او درج دست او جالان و دولت ترکیه درکتیه هدی بر ستاتوی واتشه باشه سپاسیاتت کم هجا قاسم ارگون سیاست مدار کرج استانبول خوزیا کردین میل استانبول گاواد بون میوان من همو وکتا و صاب کردیه که خوش آخوی بان گلک سپاسیاتت کم